Ahmetspor ku du Kupaya Ziraatê de tê dikoşe dê sibê bi tîma Fenerbahçeyê re li Amedê bê hemberî hev. Ji bo maçê bi biryara walîtiya Amedê gelek tedbîrên ewlekariyê hatin girtin. Şehsit polîs dê li derdora sahayê bê nebicih kirin û hemû riyên derdora sahayê jî dê ji aliyê polîsan ve bêne girtin. Ji bo maça Ahmetspor û Fenerbahçeyê gelek tedbîrên ewlekariyê hatin girtin. Ji niha de derdora sahayê bi telbendên polîsan tê girtin. Rêveberên Ahmetsporê li hemberî biryara walîtiya Amedê nerazî ne. Dibêjin piştî Federasyona Futbolê ya Tirkiyeyê walîtî jî dixwaze Ahmetspor û alîgirên wê ceza bike. Cezaların haksız olduğunu düşündüğümüzden kaynaklı. Ev cezayên ku hatine birîn neheqiye. Armanc ew e ku me ceza bikin. Em difikirin ku va biryaran protesto bikin. Ji nav alternatîfên protestoyan derneketina Sadê jî heye. Di ser re ku maniya olêçûna ewlehiyê jî xistin üstiyê me. Piştî federasyonê niha jî walîtî bi van biryaran dixwaze tîma me têk bibe. Helbet em ê jî li hemberî vê yekêne razîbûna xwe nîşan bidin. Protesto şekli geliştirebiliriz. Her çi qas nikaribin bikevin sahayê jî alîgirên Ahmetsporê bawer dikin ku tîma wê de Fenerbahçeyê têk bibe û serkeftinekî mezin bi dest bixe. Ahmetspor zav jatu yani Bursaspor karşı Bursaspor maçı seyirken ne değilse yani sebeyna ve yazina kanak Ahmetspor berzi Fenerbahçe. Ahmetspor'a bir takım mav desteklemişiz ki ve şu takımız onur mazmavaç yani mala xuda edim bavi. Tahminama Diyarbakır kazanç dike. Maça Ahmetspor û Fenerbahçeyê li gorî dema Bakur dê piştî nîvro saat 2 de dest pê bike. Ahmetspor piştî vê maçê dê li Stenbolê jî bibe mêvanê Fenerbahçeyê. Gönül Morkoç.